Îro mijara me temaşevanên hêja Semsûr e, Adiyaman e. Bi taybetî me behsa dîroka Adiyamanê Semsûrê bikin, me behsa çand û hunera wê bikin, em ê behsa stranên wê, dengbêjiyên wê bikin, bi taybetî stranên gelekî hêja hene li wê herêmê. Îro mêvanê me, sê mêvanê me hene. Me got îro em ê Semsûrê vê derê biaxivin bê ka dîroka Semsûrê çi ye ku em dizanin ku wextê ku em dibêjin Adiyaman çiyayê Nemrûdê tê bêriya merva. Wan peykelan tên hişê merva lê ji xeynê wê gelekî nav û dengên wê hene ku li ser axa Semsûrê gelekî qewm hatine vekirine, qewm ava bûne. Em ê van yekan biaxivin bê ka navê wê Semsûrê bê ka gelo ji ku derê tê. Em ê van yekan biaxivin. Ew kesên ku niha li me temaşe dikin, heke pirsê we hebin di derbarê ediya me, derbarê vê mijara me de. Heke hebin li ser riya Facebookê, Twitter û xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe, fikr û ramanê xwe, daxwazê xwe, tiştê ku di derbarê vê yekê de ji dilê we tê hûn dikarin ji me re bişînin. Cez mêvanê xwe bidim nasîn ku îro vê şeveqê rabûne, me neşikandin ji Semsûrê Adiyamanê hatin û ser çavê min ser serê min hate mêvanê me yekemîn Îsmet Çetînkaya ye ku ew Şaredarê Belediye Başkanî yê Akıncılarê. Belê. Hêjayên tu bi xêr hatî. Xêr lê be, berxwedar bî. Tu baş î, rehet î înşallah. Ez baş im, Xwedê te razî be, berxwedar bî. Mala te ava be. Te me neşikand tu vê şeveqê hatî. Ji ber ku Adiyaman gelekî girîng e. Heke xwe tê ku meriv behsa bajarekî bike ku di wir de kesên ku mijûliyê siyasetê dibin, kesên ku di wir de em bêjin navê wan, dengê wan li wê derê derbas dibe, heke nên me behsa wan neke nabe ku tu jî hatî ser çavê min re hatî, em ê em ê behsa hem dîroka Semsûrê bikin lê bi taybetî behsa turîzmê em ê bikin, behsa aboriya Semsûrê em ê bikin. Malûma Akıncılar dereka biçûçik e lê Adiyama sînorê me gelekî mezin e elhemdulillah. Ca îro stûdyoya me ez bêjim Gazetecî nabe. Ez bêjim rojnamevan, ez bêjim nivîskar, ez bêjim dîroknas, ez bêjim mamoste nabe. Lê ez bêjim bav dibe, ez bêjim kesekî hêja dibe. Îro mamoste Hecî hatiye, serçavê em re hatiye Hecî Bozkurt. Serçava re hatî mamoste. Tu baş rehet î? Baş im, hûn jî rehet in? Elhemdulillah. Wellahîn bi dîtina we ez gelek kêfxweş im. We hewaya Semsûrê haniye vê derê. Ku ew fonetîka zimanê yê Semsûrê cuda ye li ti derekî tine yanî. Mamosteyê min îro min behsa dîroka Semsûrê bikin, Adiyamanê bikin. Ya rast ez gelekî meraq dikim bê ka ew komagene, pêşiya komagenê, navê Semsûrê, dîroka wê, çend qewm çêbûne. Ez van yekan gelek meraq dikim. Ez barim temaşevan jî vê yekê meraq dikin. Em ê zelal bikin. Dema me heye. Em ê zelal bikin. Em jî sipas dikin ser ku ev programa çêkiriye. Heta ku dest me derket em ê Semsûrê derxin ser masê. Ser çava ser sera Xwedê ji te razî be Xwedê kêmaniya te nede. Îro dengbêjekî me heye di programê de Kekê Elî Dûra hatiye tu ser çava re hatî mamoste. Bele bele em bên mamostê min ez bêm xocê min ez bim Huseyîn baba nizam ka ez çi bêjim te re bikî. Ama bêje birakê Huseyîn. E birakê Huseyîn. Tu ser çava re hatî. Salê te pir re biçûk in gora me em Em mîwane bênê Huseyîn baba ji diwe yanî ew qe ji te hez dikin. Xwedê ji te razî be. Eliya be îro min ew kir. Min programê de pêşiya ku em ê wer rûnin min got nizanim gelo Eliya be hê jî simbêlî û reş porî wî spî ne ca tu hatê hê simbêl reş in hê jî por Belê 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 no aman me re derno boş berda. Îşte em ê xwe îdare dikin. Ê got tu porê xwe jî reş bike heyra çênabe. Xwedê Teala wisa çêkiriye em bêjin. Şimdikê mamosteyê min ji bele belê de hana edîtim em milet bira hana here. Tu dibêjî wisa wisa derbas. Ey xwe değişmiş nakim. Weke İbrahim Tatlıses. Belê belê. Ne wisa? Serçava re hatî. Te îro hazir kiriye ne wisa ew stranên yên Adiyamanê yên herêmê. Belê. Te hazir kiriye ji me re. Belê. Ez ê ji we re bêjim. Eliya bê. Niha mêvanê me jî ez bawer im zanin ji bo stranbêjekî, ji bo dengbêjekî şeveqê wek sinaveka mezin e. Ji ber ku dengê meriva dernayê. Ca ew kesê ku vê şeveqê li stûdyoyê dengî wî xweş be, bizanbe ku dengî wî hin xweştir e. Ca ez zanim te dengê xwe vekir, te ava germ te xwar e. Ma ve ve ev. Ve xwar e yanî he. Tamam ê tu hazir î. Baş e mala te ava. Em li ser simêlan dikarin tişkî çûçik bin. Hûn her sê jî simbelê we ne, ê min tenê simbelê bi tune ne. Xwedê ji we razî be. Kevê jî hecî avê. Ez hevalkî me hewî Nezîf Erkut li Gextê. Belê. Ew porê xwe spî wî. Em rokê tev çûn ew hecana min jî diya min jî nas dike. Em got hecana te nas nekirine va va hevalê min got na wela wil got va kî ye? Min got Nezîf Nezîf e te anê te heyr Nezîf nas nekî. Ha meze kir ki got peş. Nazîfê min porê te spî boyax kiriye gi reş bûye. Erê. Elî abî jî. Elî abî jî mesela Elî abê ev jî. Xwedê ji we razî be, Xwedê kêmanê me me xweş bi ken dest pê kir, înşallah me bi ken jî dawî bikin. Înşallah, înşallah. Wextê ku Adiyaman tê hişê min ya rast ez bawer im tê hişê gelek temaşevanan jî dîsa heman tişt e. Hecî abi ez vê ez ê axaftinê bidim te. Nemrûd tê bîriya me ve. Komege ne, ew ê qewma ku li ser wî çiyayê hatiye vekirinê, wan peykel hatiye vekirinê. Lê dema ku meriv bahsa dîroka wê bike, tarîxa mêjiyê yê Semsûrê bike, çawa dest pê dike? Dîrokeke çawa li pêşiya me ye? Were van Nemrûd esera Komegene Qiralixî ye. Belê. Komegene Qiralixî li ber em bin Îsa, em din Mîlad. Li ber Îsa 69 li dû Îsa re 72 wa mayne wa salina de li vê derê ew komegene qiralixê hukm derbas kiriye. Belê. İşte di wê de li serê çiya Nemrûd cihê en bilind ew dere wî ye. Li wê cihê di wê bölga me de di Adiyamanê de Diyarbakirê de herhalde 2210 metre tişkî virge 2200 Bilindayiya wî heye. Bilindiya wî ew dengiz de. Belê. Li vê derê li cihê en bilind mezarê xwe ê bavê xwe ê tanriyê xwe çêkiriye. Belê. Di bin wê tumîlîse de serê pênce metroyî kevirê çûçik hûrkirî gaftine ser aftine ser ew girik çêkiriye. Tu tu kes nika here duê ew wan gihê. Her ki kevir radikin kevir jor de tên. Yanî ewî girê ku li wê derê ye Erê. bi ew berê tire bîye bi kevira bi însana danîne Bi wê derê. însana ciya bilind bi kevira çêkiriye. Siftê de nav zinar de tirba wan çêkirine. Belê. Ki tirba wan çêkirî şûn de ser wê bi wan kevirinê hûrik gi şikevendî kevirê Ê piçûk in yanî. çûk heye. Bi wana gi aftine ser aftine ser wir girik çêkirine. Belê. Sê ku kes heya teze hîn tu kes negihiştî wê derê. Yanî hê hê neketine gorê wan, ne wisa mezelê wan, hê neketine mezelê wan. Neket, neketine. Hê nehatine dîtinê em bêjin, em zanin di wir de ne. Ê di wir de ne, tomografiya wî kişandine. Belê. Ku sê mezel tê de hene, sê tirb tê de hene. Belê. Ku va tirbna ku rûkê derên ew bütûnî dinya de însan meraq dike ku were Semsûrê were Tirkiyê. Baş e Hecî abi, ew li wê derê mesela niha projeyeke wisa heye ku wan derxin? Projeyê xwe heye ew qapiyê xwe dê heye. Ew qapiyê wî ku ku bûn divê ku em ê girik xira nekin. Belê. Ku girik xira bû ew wer namîne niva. Wer namîne. He. Yani haziriyek heye di wir de xebatek heye ku bikevin wê derê. Xebatek heye xezne ji dewek tê de heve. Dewek xezne ji bin de heve. Çimkî însana berê hûn zanin ku dinya xwe deyiş dikirin tiştê ku lê hez dikir gi pê re diwirin yani belkî wê çaxê jî. Ama hîn proje hîn dest pê nekiriye. Belê. Yani gi dixwazin ku we proje dest pê bike ku di bin wir de çi heye ku ku çi radmediye ku ewna belkî berê em dê mumya dikin belkî mumya kirîn belkî hîn cesedê wan jî hîn hebe. Weke ew ke mesela li Rihayê Xirabreşk e yanî Göbekli Tepe tê de xwe tê got derket niha dîroka ya dinyayê êdî ji nû ve hate nivisandinê. Ez bawer im ku ew qomegene di bin çiyayê Nemrûd de wê girê wan tirba derkevin. Belkî tiştekî gelekî mezin jî li wê de derkeve ku wek te got hêjayê min. Navê Semsûrê ji kê derê tê? Çima Semsûr? Bi kîjan zimanî ye nizanim gelo ev? Semsûr, navê Semsûrê bi rîwayet hene, di sê rîwayet hene. Rîwayeta siftê ev dê zulmdarkî li wê derê yaşamiş bîye. Ewî zulmdarî heft layê xwe hewîne. Kurê xwe paşê vizî îslamiyetê bîne. Belê. Di vî jî pûtê xwe heyne di nav bajarê nîzîk Semsûrê de. Di nav vî bajarê de pûtê xwe heyne va tatmîş va pûta bîye. Kurê xwe jî her heft viz îslamiyetê bîne. Belê. Ew rûke ku va li mal tiney kurê xwe bi şev derin wî bajarî de heykela wa pûtê wana giya dişkênin. Belê. Dişkênin ortê radikin û bavê xwe vedigere. Îşte kê kir kê nekir kurê te kir. Ew kurê xwe heft kurê xwe yek bi yek dikuje. Allah Allah. Rêya te rêya te gure. Belê. Her her hefte dikuje. Ku dikuje şûnda ew her heftna di nav xelqê wê derê de duyên qehreman. Duyên yedî yaman tirkî yedî heft e. Heft biran e. Belê. Dê yedî yaman ew navê wê bajarî diwa yedî yaman. Paşê paşê yaşê ji yedî yaman wir Bo Adiyaman. Şiwa vez diwa diwa Adiyaman. Evet. Evîna meseleyê ya tirkî. Ca mesela em kurdî em jê re dibêjin Semsûr. Semsûr. Ev ê evîna vê ji ku terî tê gelo? Ew nava jî ew Mensûr hewiye. Mensûr. Navê bajarkî. Ew Mensûra rîwayetê gore diwa Husnî Mensûr. Paşê wî Husnî Mensûrî ew Mensûrê lê re dikin Semsûr dimîne. Bi ewa şiwa bi dêv degiştiwe yanî. Ew navê Mêrûk li wî bajarî diwe ew diwe Mensûr diwe Husnî Mensûr, paşê Husnî Mensûr viz diwe diwe Mensûr. Yanî yanî Mensûr keçikek e, xanimek e yan zilam e ev? Zilam e. Zilam e. Ev yekî alim e yan kesekî nas e herhalde ne wisa ew li wê İşte o çi pir ew nekiriye, pir kûr neçûme. Êke zanim Dêyekê navê zilamkî wî ye. Ew paşê bê Husnî Mensûr ki çito dayîş bîye tabî em nizan rîwayet e. Belê. Songo duwa Semsûr yan di wir de tê. Di nav navê ew de tê. Malûm e nav gelekî girîng in. Tabî ji nava mesela ji bo însana jî nav gelekî girîng in. Tê ku meriv navê însanekî hildide wek şexsiyeteka însana dide nasînê ku Navê wî Adiyaman ku heft yaman yanê heft heb bira bûne, bavê wan ser sedema pût wan dikuje. Wek dibin qehremanekî, lehengekî li Adiyamanê. Navê Adiyamanê jî wê de tê nasînê. Bi xwe Adiyaman yanê navê wê Yaman e yanê zor û zehmet e. Nizanim gelo Îsmaîl e ez ji te bipirsim kekê Îsmet Çetînkaya. Însanê Adiyamanê qîyaxo xwe hişk in yan nerm in? Nerm in. Nerm in. Însanê Adî Kek Husên sifteh we re teşekur dikim TRT Şeşê re îro em li vê derê kêfê me pir xweş e. Bi wesîla we em giya re silav dikin Adiyamanê mîlletê me yê Adiyamanê giya re silav dikin. Îro kêfê me wir xweş e ki Siqintîkê me hew, tengîkê me hew Adiyamanê mîlletê me. Belê. Ew tengiya jî li ser ekonomiyê wî. Ekonomiya me ê pirê li ser gi cûtkar in. Cûtkarê çûk in. Li hêla qeza me Cêlika heye. Belê. Titûna wan heftakê dehek rûa li ber vê yase hazir kirin qanûn meclîsê li komîsyonê de ke vê titûnê yasax bikin. Belê. Yanê neçînin, nefroşin. Niha ekonomiya me, temela me ser çi ki însanê me, cotkarê me pir feqîr in. Dunimeke, du dunim li çiyayê hêlê Cêlikan, li çiyayê Adiyamanê vî îşî re geçima xwe vaye. Va siqintiya diher rûne mîletê me gi li ser nigan in. Îro mizgînîkeke bi TRT şeşê de, îlk defa TRT şeşê de em Mîletê xwe re xeber bidin, mizgîniyê bidin. Te got TRT şeş îndî TRT Kurdî. TRT Kurdî ji ber ku ew wek ewkeke yanî meriv wisa fêr dibe wisa di hişê merivan de dibe rast e. Belê belê. TRT Kurdiyê bi wesîla TRT Kurdiyê bi wesîla we em mîletê xwe yê Adiyamanê re mizgînekê bidin. Teze ez li berî piştî vê hatim min têlefûnê de xeber da li Meclîs Başkan Vekîlê Ahmed Aydin Beyê re. Bi Ednan Boyunqera re me xeber da. Titûna me mîna berê dîsa dike cotkarê me biçînin, dîsa dike titûna xwe biçînin, bifiroşin, dîsa dike geçima xwe bi we ye. Ez jî vê mizgîniyê bi westa we, westa TRT Kurdiyê em mîletê xwe Adiyamanê re em mizgîn didim. Saeta te xweş e, mizgîniya te gelekî xweş e. Qusirê me nere min şora te birî. Yanê dike qotesiz be artıq. Qotesiz be, mîna berê, usûla berê çi tule eynî wir ge. Mîletvekîliyê me re me xeber da, va tiştekî pirî muhîm e. Çike ekonomiya me li ser nîvê ew ê, nîvê Adiyamanê li ser titûnê ye. De ew jî gid çîftçiyê me, cotkarê me çûk in yanê. Ero mesela li donimekê pênc donima de titûn pir radikin. De ejar zarok jî dişixulin. Yanê jin jî dişuxulin çikî îşê wê hewkî meş meşeqata xwe pir e ya. Li ser titûnê merov ge dişuxulin. Gelê ra wan jî tek hewe. Li çiyê, hêla çiyê, hêla deştê ni û wê ni, li hêla çiyê geç geçima me ge hewe. Yanê îro li Adiyamanê li cotkarê me de li serî su sadece li ser titûnê geçim diwe. Va titûn ki wira geçim diwe Îcar esnafê me, ekonomiya me jî xweş dibe yanê. Vê xusê de em pir kêfxweş bûn. Îro li vê derê em mizgîniya tekrar tekrar mizgîniya bidin. Mîletvekîlê me va îşa baqana re görüşmîş bî, baqan jî qewîl kir. Înşella îro siwe ewna jî ê vê mizgîniyê bidin. Hema va me re li TRT Kurdiyê re nasîb bî. Xwedê ji te razî be. Mala te ava, Xwedê ji te jî razî be hêjayê min. Yanî ev malûm e. Ev vê mizgînê belkî bi em bêjin bi milyonan kes niha jê tesîr girtine. Tabî te bas kir te got dolimeke ji bo dolimeke du dolim datîne ji bo însanan dolimek du dolim yanî nan e, xwarin e, av e, cil e, berg e, jiyan e ji bo wan. Vê qedexeyê jî rabû. Ev jî gelekî mezin e. Pir mezin e. Mala te ava be te vê mizgînê te li vê derê da. Yekê jî titûna me niva marqe bûye. Çêlîkan tütünü. Yanê li her re li Îzmîrê jî, Îstenbûlê jî, li Enqerê jî çêlîkan tütünü niva marqe bûye. Gi dixwazin çi ki li cêlika erdê wî, hewa wî, aroma wî tütünê pir li hev ditê. Îro li Bîtlîsê, Batmanê jî heye, li Hatayê jî heye ema tütüna me yê cêlika niva marqe bûye. Geçima me jî li ser vê çêdibûye. Kêfê me jî îro pir xweş bû ki dîsa mîna berê va îşa înşallah dewam bike. Saeta te xweş be hêjayê mala te ava be. Bira temaşevan jî xelet fehm nekin li vê derê em pesinê titûnê nadin em em behsa rastiyekî dikin yanî yanî rastiya vê yekê ji ber ku yanî em bikin nekin jî însan ew ê titûnê bikêşin ew ê çixarê bikêşin lê însan di wir de xebatê dikin însan di wir de Nanê xwe derdixin. Ji ber ku çandiniya wê de wê herêmê bi wî rengî ye. Em vê li ser bila xelet nê fehmkirinê yanî. Mala te ava bihêje em. Em ê behsa çanda wê derê bikin. Me behsa me got însanê wê yaman in ya me te got nerm in. Nerm in. Însanê me Adiyemanê exlaqê wan a pir nerm e. Pir uyumlu ne. Em mêvanperwer in jî. Mêvanperwer in. Înşellah em we jî li vir mêvan dikin. Însanê me pir hev ra. Em li nav me de Elewî hene, birê me nin, Êrmenî berê li wir hewîne, birê me nin, Tirk hene, Kurd hene, em gi biratiya me pir xweş çêdibe. Tu cara em li ser vê tu ew ê nakin. Nîqaş çênabe. Ew çênabe. Em gi mîna birê hev in, em hev ra teze di vê meselê de gi em tev top dibin, tev meselê tartişmiş dibin, em tev meselê çêdikin ki çi mesele be em gi tev çêdikin. Tu siqintiya me hevi di re tune, bûyna wê me va ewa li Tirkiyê re örnegeke Adiyaman. Gerez ki va biratiya li her welatî çêwe. Ki va her welatî çêwe biratiya me mezin hîn rind bûwe înşallah. Stata xweş be hêjan. Eliya bêje dor hate sira te. Niha kesê ku te nas bike ji xwe zane. Kesê ku dengbêja nas bike çanda dengbêja zanine. Ku dengbêjek Şeve radibe heya du roja sê roja dengbêjê dikare bêje. Nasekine. Ca tu jî li me wisa nekî programa me wextê wê heye. Tu wisa wisa dengbêjek wisa ewkeka hunereke wisa straneka ya heremî wisa tu kur te bir bibirî qene em zêde zêdetir jî bixwînin. Çê dibe? Te kî jî hezir kiriye ji me re? Ez gelek we sibas dikim. Gelek sibas dikim. Me qemerendiyê me TRT Kurdiyê. Ya ya re vana selafa dişînim. Maşallah yek lêkî çelengtir şebabtir. Ê min. Belê. Husên Baba mamostê min. Ez dikanim behsa tiştekî bikim. Bê min ka ez hema kilama ji we re bêjim. Kerem ke me heftê me got te xelat xeber dê vê derê. Evet evet. Belê belê. Şimdî mamostê me va xocê me Dev heft sala başxanlixî kiriye. Ji teleba re ev midûr e ha. Dev heft sala midûrlixî kiriye. Baş alakariya belediyê başxanê Akincê ez wî jî gelek sibas dikim birê min. Telefona min kir mamoste got were were Adiyaman em bilîn. Temam hema hatin Adiyaman em li uçaxê niştinî ha bo em birin Îstenbûlê dinî Îstenbûlê li hewalanê dê hatinî got lê ku din e. Got çiro me wê ku din in. Got keko qeyşî me li Enqereyê. Em bi carê li wê niştinî. Yanê me xelkê. Erebe care taksî nedin em li uçaxa digerine maşallah. Sayê TRT Kurdiyê de. Ê dayê dê ji wer re bêm Dewrêşê Evdî ew çêroka me Kurda ye. Belê. Belê ki ji zeman de rawine eşîrû ne. Bi eşîrana ketine heve, li hev xistine, beziyane heve, ser çi wî em nizanê şi esîr eşîrê nekişandî vê zemanê dewlet tune bîyê. Wê çaxê dewlet tune bîyê. Li wê şinda belkî Osmanli dewleti derketiwe. Ez ji we re du pirsa axtê ki dewrêş birindar diwe. Ya Edûlê tê bêjî. Tê ya Edûlê bêjî. Dê seri da ser çongê xwe li bira û bav û bira fedê kir bê dewrêş bê law go dol delal. Law go delal. Allah. Hîna Edûlê vir go. Ez ji te re behsa wê, ez ji te re çar şoral vê bêjim. Ser çawa te te ji kî girtiye vê strana xwe? Te ji kî godarî kir? Te ji Reşo, te Reso godarî kiriye, te ji Şakiro godarî kiriye, te Evdalê Zeynikê godarî kiriye? Mamosteyê min Delîl Dînar divê ev. Delîl Dînar te te jê girtiye? Belê. Te ka kerem ke em te godarî bikin. Açiq e. Si, si. Vekiriye, vekiriye. Dengê te xweş tê me. Delalem delal delalem way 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 delal Ez nemînim ez nemînim lûlû delalo Êla wele gazê bî delalê mala bavê xiva birindare qurşinê wa bi dema di devrana negerînim delal Ez nemînim Ez nemînim, ez nemînim lo delalo Êla wala delale dilê min siwar bû Lê anê li bira mola bavê min şev li peya bû Destê min a ser daxa rec xware fîlcana dor biçîno Hetanî destê şefaqê qîrna dengê dikaş delalê mala bavê min re qetale way. Êla xebereka ji xebera xêrsizê dane min e cîrana gulê lê porgirê çav rijayê gulî birî dî delalê mala bavê te siwar bû dîsal berî bero mal bû. Êla walenge sirê çavê min a mîna baw barana barê. La delal û suretê min de hatine xar bû wey delal ez nemînim wey delalî malê bavî min wa nemînim lolo devrêşo. La delal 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 delalem vay delal delalem vay delal delalem vay delal delalem vay delal La delalê barê şevala bavê min a bi nîvanî Kejê delalî malê bavê xwe radîn xaliyekî ji xaliyekî xwe rêsanî kir taş te ra şerjêkim miya ser zera delal û serberanî Wax Siwedar bavî extiyar gulê lê çav rijayê gul û biriyê kanî miya ser zera ma serberanî Ez ê bîme şir bikim şeva evrînî bû bo baran û şivanî me ne mîna şivanê xelkê û te dî gura xarî lo delal û ez bi qurban û ji wê de nanî wey delal. Delal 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 Egîtê mala bavê min re nemawo delal Birindarê qurşinê re jî nemawo delal delal Êlo delal dengê te tê. Devê te bîye şekirekî şekirî şamêl devê te tê way bira keke Husên bira rolo talyonê qudretê way êla bira şewqa bida çar koşeyê dunyê la xoce mamoste bida quwa wê cenetê way. Erê ta kurmancî tu na tirkî pîstê çeke toqinî sipîl bejna te tê. Şixulî Meryam kêfî Meryam e La başxan wala min got tema Şixulî Meryam kêfî Meryam e Zewaca Meryam dilê Meryam e Gure gurare cehenemê biroşa qetranê Xwedîkî dinya walîd bîra ketê way. Te li hev jî hanî, te kir ewk jî yanî. Dengê te sax be. Mala te ava be. Ev ya Derwêşê Evdê bû, ya Edûlê bû. Destxweşiya te dikim. Kilameke wisa ya ku te çêkiriye heye gelo? Ya te? Ê min hene canim. Yeke wisa piçûçî dikarî ji min re bêjî, wisa piçîk. Ka? Piçûk ama ha, zêde ew bira. Qetakê. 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 Dîsa ew dengbêjî ye ew jî? Yan hereket e? Na, ne hereket e, wina benziyan bişe navberê hurdî ye. Te ka bêje, ka te kîngê nivîsande vêna? Va axtê ki ez genc im, em behsa pir bi nav de nerin. Porê reş bû, ne ew re? Erê, porê reş bû. Ez hîn wanê min li hevala pirs kir. Min got, min min tiştek bi wan re got, ewna Li avê datin belê bîr hewin bîr. Belê. Bîrê avê hen. Hê ji gunda hene. Bi kendi re dikişandin. Belê. Ha hengî. Miyana min got heval ji kura te nego em em işte avcî li avê tênî. El eskerî niho hatin. Tabî ya ku min lê hezkirî tabî tune û min hîwanê va gotina ser vê çêkir. Aha diya zaroka nebihîse. Ne xeyde ji me. He diya zaroka nebihîse ana. Ew jî yanê. Zane vê meselê. Meselê bizane. Wala nizan be jî êdî zane ez ji te re bêjim. Meselê bizane ya ku min lê hez kir ne yeka tenê û pir bûn. Way way Çunke pir bûn xerê. Vê meselê hewkeke ew bikin ma newê ket me re diwê ne. Belê belê. Pir hev bêxewra. Min yazma serê tengê şine Aman aman Lê lê ba çi girê ba çi şîne Heval heval Tadê dikê karî li birarî Aman aman Te tu silafekey tu zat riyaset bişîne Aman aman Neçir bikim kidarim Aman aman. Keko Xezelê bigerim li ku bibînim Heval heval. Çîtika wê şîn e, te li ku derê bibînî êdî he? Saeta te xweş be. Eyvallah sağ ol. Hêjeyê min Îsmet Çetîn ez ê ji te bipirsim. Belê. Niha başa behsa me eşq û evînê jî kir. Adiyaman Semsûr kesî li wê Gelek hez ji Adiyamanê axa dike. Malûm e meriv çivîkek dixe qefesa zêrin dibêje ax welatê min, ax axa min. Ca Adiyaman Semsûr ku gelek qewm ser de çûne hatine. Em ê behsa wan qewman jî bikin Samsate, behsa Hîtîtiya bikin, behsa Persa bikin ku piştê wê Asûr tê, Osmanî tê, Roma tê. Gelek qewm tên wê derê lê niha kesekî ku were Adiyamanê, were Semsûrê. Em bêjin wisa 5 heb tiştê navdariya jî em em dikarin gelek tişta jî bijimêrin. Çi Adiyemanê bi nav û deng in? Mesela yek ecûra we gelekî nav û deng e, çî köfteya we. Ne wisa? Çi wekî din nav û deng e? Wele Adiyeman cografya xwe pir rind e. Çi li 210 kîlometre Sînorê me avê ye, baraj heye. Meyvê me pir rind e, îro mesela li welatê me nîzîkê dew 5000 dunum bi hîv çandine. Maşallah. He. De îcar li hêla Bêsniyê turiyê wan rind e. Gav me qal kir li hêla ew ê titûna me pir çêlîkan titûnê meşhûr e. Yan titûn vexwarin ne xweş e hema temelê wê de ekonomî ye, geçima me ye. Îro Pir tişt li li piyasê pir tişt bedena me re di canê me re zerar e. Hema ekonomî pê güçlenmiş dûye. Nîhayetinde îro peme li wê derê diwîye. Tiştê me pir e, îşte çî kiftê me meşhûr e, wekî di pir tişt e ez teze yanê nanê me her tişt lê çêdiwe, li meyweyê me her tûr meywe çêdiwe. Xwedê pir zengînîka pir ra mezin daye me. Di em tu tiştî de li der tewayî nînin. Îro mesela fistiq li Entabê heye hema Welatê me li Bêsniyê fistiqê me hîn zêde ye. Li qismek Adiyamanê jî diwîye fistiq. Yanê li ekonomiya me li ser tarimê pir xweş teriye. Li va zemanê teze de jî dewlet jî destegê dine, mîletvekîlî me jî dişixuline, xebat dikine, iro me re yardim dikine. Pir tiştê rind çêdibine. Gelira me jî pir xweş teriye. Huzûra me jî rind e li welatê me yê hêla Kurdistanê di. Huzûra me jî pir rind e. Mîletê me jî em hev re pir xweş xeber didin. Em tu siqintiyê me tune. Turîzma me jî pir rind e. Kekê Hecî mesela li ser turîzmê got, çiyayê me îro li dinyê de sêva zêrinî, altın elma, ödülî girtiye, Nemrût. Kek Hecî wê meselê pir zane. Îzar ew kultur turîzma me ye. Li hêla Bêsniyê Sofrazê heye tarîhê eserê me li Pîrîn heye li pişta Adiyamanê Perre ev bajarekî pirî gir e. Îro di înanç ewê de ji turîzmê de tiştekî pirî gir heye. Mesela Safwan bîn Mutaal li Semsatê ye. Du sahabê ew hene yek Eyûb pêxember yek jî sahabe bin Muattal heye. Di li wê derê jî ew jî Di turîzma zikê Tirkiyê de pir turîzma me li ser vê pir zêde diwe. Îro menzîl heye, ew jî înanç merkezî ye, hema nîzika min e. Li wir jî royê paşînî bazarê ziyaretçiyê me dew 5000 digê dew 5000 ziyaretçî rojekê. Ê teze li hem ekonomiya me hem siyasî ewa me pir hev ra rind teriye înşellah. Hêjayê min, niha li gelek bajarê me yê wisa yên heremê, yên bölgê te dî malûm e li berê de ew edetê me yên eşîreta hene. Belê. Nizam gelo tesîra eşîreta heye li Semsûrê Adiyamanê? Eşîret li hêla me yê li Rûhilatê Adiyamanê, li Gextê, li Sincikê, li Semsatê, li Gergerê heye. Qismek jî li Adiyamanê jî heye. Nîvê Adiyamanê îro eşîretê wir Ez bi xwe Gevoz eşîreti me. Mirdês heye, Îzol heye, Rişvan heye. Rişvan eşîrekê mezin e li cem me. Bêzik heye, va eşîrê Kawî heye. Eşîrê pir Xidir Sûr heye. Yanî eşîrê me heye, eşîrê me mezin in. Feqet va eşîretana zeman le hev di re pir ew new. Yanî sîstema Tirkiyê de eşîret hewkî daket jêr. Çike sîstema Va ewa Tirkiyê de eşîret pir ser xwe nisa dikinin. Em jî aslinde eşîret ew bûn li qenaetê me bi xwe de hîn hev ra rindi çêdibe. Îşte terin tên hev ra xirabe bûwe eşîret dikevnê navî îşçî ew tişta çêdibe rind dibe. Yanê hîn rind e feqet tabî zeman li va îşa hewkî ew bû. Zayîf bûye hema eşîret hene li cem me. Ew li Sêweregê hinek li em bêjin li Diyarbekirê jî tesîrek heye. Yanî di nav eşîreta de êdî mesela keça nadin keça di nav eşîreta de. Mesela tu di nav kîja eşîreta bî divê tu nav wir de bizewicî. Ez bawer im li Adiyemanê jî ev tişt hate şikandinê ne wisa? Ew jî şikandine, ew jî şikandine. Kek Husên niha teze Eşîre welatê me bi xwe em sînorê me Sêregê ye. Li wir îşte Bucaxa hene, li Diyarbekirê li eşîret pir in li Urfê. Feqet va tişta berê eşîr didanê hev, malmezina didanê hev. Feqet teze ew na, teze zarokê me giterine, dixwînine. Mesela zarokê Kekî Elî belkim awqat be, belkim dixtor be. Yanê vî tiştî. Berê ê hewkî zengîn Zarokê wana dixwand. Teze di vê donemê de zarokê giya terine unîversîtê. Yanê li wê ew tişta niva cem me rabû. Ama kultura me jî em înkar nekin eşîretî jî kultura me ye. Dengbêj jî kultura me ye. Gerez ke em kultura xwe, welatê xwe em tim qorumîş kin. Dewam bikin yanê. Bira va kultura wenda newe. Belê. Saeta te xweş be Ecem. Em ê behsa dîsa Turîzma ya Adiyemanê jî bike. Malûm e turîzmeka gelekî mezin di wir de ye. Hinek bajarê me hene bi turîzma xwe tên nasînê, hinek bajarê me hene bi çanda xwe tên nasînê. Ca Adiyeman maşallah. Her tişt jî di bin de heye. Hem çand heye, hem turîzm heye, hem kevneşopî, edet hene. Em ê behsa van yekan jî bikin. Lê ez hez dikim gelek pirs hatine di derbarê Adiyamanê de. Ez ê wan pirsa jî ji te bikim hêjayê min. Malûm e me behsa navê Adiyamanê kir, me behsa navê Semsûrê kir. Ca qewmekê mezin heye, Samsat heye li wê derê. Ev navê Samsatê ji ku derê tê? Li wê derê Piştê ku yanî em zanin Bîzansî hatine wê derê, Osmanî hatiye, Asûrî hatiye, Hîtît hatine. Em wisa bitêxin sirê em wer heta vê çaxê. Kîja qewm wisa ser axa Adiyamanê derbas bûne ew aniha Komariya Cumhuriyeta Tirkiyeyê heye. Were em tarîxê pir kûr nerinî. Belê. Di dest tarîxa Topraxê Adiyamanê heta 40,000 salî dajo. Ew palan li li bakurê Adiyamanê palan li maxaraleri hene, şikeft hene. Ew încelema wir de kirine ku 40,000 salî li ber vê însan li wir yaşamiş bûye. Dûyê re li topraxê Adiyamanê de sala 770 de heta 754 e Emewîler li wira hikm sürmîş kirine. Belê. Dû wan re Abbasîler hene, dû wan re Hamdalîler hene, dû wan re Bîzansizler hene, dû wan re Eyûbîler hene, dû wan re Anadolu Selçuklu tê. Belê. Dû wan re Memlûk tên, dû wan re Osmanli tê. Hêjayê min, niha Gelek qewm derbas bûne li ser Adiyamanê. Belê. Yanî heta hatiye Tirkiye, mesela Komara Tirkiyeyê heye. Ew malûm e komagen e. Belê. Yanî tesîreke gelekî mezin li wê derê kiriye. Dema ku tu meriv nava topraxê Adiyamanê de digere, meriv kîja zêdetir tesîra wan dibîne? Yanî Bîzansî zêde ne, Romayî zêde ne yan dema Osmaniyan ew derên dîrokî mane? Çi maye li wê derê? Feze ya pir me got çiya Nemrûd Çiya Nemrûd di nav vana de yek tek me yek got. Belê. Teze kom ya ya pir komegene uygarliya komegene li wir derbas bûye. Belê. 150 salî hikûm sürmîş kiriye feqet pir tişt çêkirine. Ew başkentê wê te got Semsat e. Semûsat e. Baş e bê Semsat. Belê. Başkentê xwe zivistanê Semsat bûye havînê qela Gextê heye. Em din eskî kaxta. Belê. Li wê derê Arsemiya Qelese ye. Ew havînê hatiye wê derê. Başkent hatiye wê derê. Zivistanê jî çûye Semsatê. Ku di ku de herî topraxê Adiyamanê ku tu di ku de herî ew îşareta komegane heye. Belê. Va eserê xwe gir me got Nemrûd bê Nemrûd jî Her yek qasî Nemrûd önema xwe heye eser hene. Li vana yek mesele çiya Nemrûd 2200 metro bilindiyê di dunya de tu muzey açık hewa em dên muze vekirî. Belê. Di zikî dunya de tu derê wir tune ne. Yani muze hene, heykel hene, eser hene feqet bilindiyê tune ne. Belê. Pir li bilindiyê çêdiye. Li dû Çiya Nemrûd re pira pira Genderê heye. Cendere he. Cendere Köprüsü de pira Genderê. Ew ka ji 2000 sal in pira çê kirine wir tiştik nebûye ew pira. Li kêleka wê mesela du cara pira çê kirine avê biriyê çûye xira kirine. Belê. Ya bi teknolojiya îro. Belê. Va teknolojiya 2000 sal ber vê ew pira çê kirine ew pira Kevirkî tenê lê neliviye. Maşallah. He. Ew ew wê jî heye. Ew çûçik kam ew wê jî bînî ew hîkaye wê. Ya pirê ye. Efsane pirê. Sey Qral Septimus Severus ew ji pîraka pîraka wî ew du layê xwe hene ser wana çêbiye. Her li koşê pirê em sütun Sütunik heye. Her yek ser yekî ser yek ser qral, ser pîraka wî, ser hurt kurê wî. Paşê sey ki li bavê şûnda berê law da ser paytext ya. Belê. Ew du bira birê gir ê çûk. Karakella Geta kuştiye. Sey ku ew pîr diya wana li Geta pir hez kiriye. Ama çûkê xawiye gotiye va diya min lê hez dikiye ku bav min rûne here vayê bi paşa we. Girtiye birê xwe kuştiye. Ku kuştiye şûnda ew stûnê cenderê yek lê rakirine. Teze lêlkê dude hene, lêlkê stûnekî wê heye. Sê stûn hene. Pira cenderê ku di derbas bî Kela Gextê heye. Ew jî eserek pir mezin e. Li dû wê re Girikê Qêrqûş heye, Qeraxûş Tümülüsü. Ew jî dîsa komegela Tirbê jinê wan li wir in. Tirbê jinê wan in. Tirbê jinê wan li wir in. Ew dere jî girek girik çêkirine ku jinê wan mirine, jinê wan kirine wê derê. Belê. Ew jî hîn venekirine. Ew jî ew tirba wan jî hîn di bin wir de ne. Belê. Hîn wir Di derdora wê de ew kene, sa stûn û filan bêvan hene, di wir de diyar e. Hene, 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 stûn hene. Li. Ew li ku derê te got cihê ew kê wan? Li. Li Qereqûşê. Li li Gextê deh kîlometre bakurê Gextê ne. Dûrê Komegenê ne dûrê Nemrûdê ye? Nemrûd dûr e, 30 kîlometre dûr e. 30 kîlometre dûr e yanî. Zaten Komegene Gexte, Semsûr, Semsat heta ewê hatiye. Heta Hatayê hatiye. Heta Entayê hatiye. Belê. Yanî dugel. Di bölgê de hebîye ciyê wan hebîye. Di bölgê de heye, di girê de di dere de jî eserê xwe hene. Mesela Semsûrê de heye. Belê. Şikeftê Pîrînê, Pîrîn mağaralar de ye. Wê derê de bajarkî gir hîn nû vedûye. Va çend sal in axê li ser done, ax li ser tijî bîye. Belê. Bajarkî girî di wir de Pîrîn Em dên Pîrên mağaraları. Belê, şikeftên Pîrên heye. Şikeftê Pîrînê wira va dikin. Tabî di van heyamên dawî de hinek tiştên nû jî derketin ku ew seramîkên di bin axê de derketin. Bi rastî jî diyar e ku dîroka Adiyamanê ku zêdetir lê xwedî di were derketinê ew ê dinya xwe tiştê dijî derkevin holê. Yanî tiştên niha li ber me ne evana hindik in jî em dikarin bêjin yanî. Tek li wê salê araştirme kirin tek li Gextê 150 ciyê ku hîn Hikûmetê dest naftê ku tarîx tê de heye. Belê. Tek topraxa Gextê de 150 ciya heye. Belê. Saeta te xweş be hêjayê min. Me behsa bi taybetî mesajên gel tên, ez ê mesajên wan jî bixwînim. Lê keko me behsa dîrokê kir. Belê. Divê em stranek ewsa wek dîrokê em nexwînin. He? Wexta me heye. Wexta me heye. Wexet heye. Yanî tu vê tu sa zêde dirêj nekin. Biqe qut bike. Qusa qut bike yanî. Îro îro tev em ê qut dikin. Meqesê dest min de. Meqes nav te re hebe. Êka kerem ke. Goş derda katin derdê giran Goş derda katin derdê giran Lêlan bar kir der û cîran Derdê dila min pirs mekin Ji derda ketim derdê giran Ji derda ketim derdê giran Lê lê mere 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 Ez qurbanê mere mere Ez ti cara vê te nabim Pî me bigre bi xwe re bere Ez qurbanê mere mere Lê lê mere duşkin mere Ez ti cara vê te nabim Pî me bigre bi xwe re bere. Baran barî hure hure lê lê baran barî hure hure. Êre ser serê çavê min o ve şevê gure gure Der cîrano loma mege. vekin Wele eşqa dila pira zor e Wey mamoste min derdî dila çiqe zor e. Te kişandiye ha. Saeta te xweş be. Eyvallah mamoste. Gelek spas dikim te. Sahibi Xwedê ji te razî be. Gotiye bira veqas ka ez binêrim çi çi gotiye. Îstek hene îstek îstek zêde hatine îstek pir hatine. Se gotine çi veqas kilîgê. Ha. Veqas kilîgê çi ye yaw? Kılameke menşûr e ho. Meşhûr e ew. Heka wext çê ve me wê bêjin. Çê nabe? Hema dawiyê. E dawiyê hema. Belê. Îdî hema çi xwedê çi dawiye. Dawiyê em ê bêjin. Ê baş e saeta te xweş be. Mala te ava be. Hêjeyê min em ê ez hez dikim mesela me behsa ekonomiyê kir. Belê. Me got ekonomiyê zêdetir ser çandiniyê, ser cotkariyê ye. Çiyayê me hewqas çiyayê me hene li wê derê heywan nayê heywandarî tune qey? Belê heywandarî jî pir e. Teze li Adiyamanê ki tu çi di cotkariyê de li ewê de bixwazî ew heye. Mesela heywan teze bêsî çîftligî çêkirine. Ew dewarê mezin. Her çiftligê de 300 dewar, 400 dewar ew dewlet jî teşwîqê didiye wê re. Teze li wir jî teze mesela bi tona şîr difirûşine fîrmê mezin re li Adiyamanê. Adiyaman pir sanayiya xwe jî gelişmiş bûye. Organîze sanayî yek nine. Du du tije bûn, yek tije bû, du du tije bûn, sisê teze. Maşallah. He, di Gextê jî vir ge. Gextê jî kek hecîz dane, organîza me jî yanî tije bû, yanî teze. Li vir teze îş, îşê me pir rind e. Yalnız li ser tiştekî siqintiya me cotkara heye. Sînorê me Adiyamanê 240 kîlometre sînorê me avê ye. Cotkarê me dixwazin ki ew ava fayda me li erdê me bin barajê de man, Atatürk barajiyê de. Cotkarê me dixwazin divê ki li welatê Urfê dunimekê re çi qes av pera didin, em jî wi qes bidin. Yanê em pême biçînin. Mesela ew ê pompê datînne bi eletrîkê dişuxuliye. Eletrîk pir biha ye, cotkarê me zerar dikine. Divê ki bira eletrîkê yüzde elliyê bira me ra îndirimê bikin, em ê bi xwe çand ewa xwe bikin. Teze va proje hewkî ki dewlet vê bike, zatê projeyê din ê mezin mesela Büyük Çay projesi heye li Gextê, projeyê me yê din e teze bîra min nê pir projeyê Qoçalî barajı çêdiwiye, barajê mezin çêdiwiye. Yanê pişta me, sînorê me, çiyayê me git ew e av e, deşta me jî av tune ye. Yanê em avê di mayînê çiyê û mayîna barajê de hewkî erdê me bêav mane. Ew mese projeya GAPê nehate wê dirêje? Projeya GAPê tune li cem me. Li cem we tune, Cem me tune ye. Sadece li Urfê heye. Mesela erdê me gin bin barajê de man, cotkarê me gi zerar kirin, Ewna Urfê avê digirine. Ê cotkarê me dê em jî li vê ava me, sînorê me em jî avê bigirine erdê xwe. Belê. Em jî pême biçînin. Zemanekî çandin, eletrîk peresi pir zêde hatin, zerar kirin, naçîne. Mîletvekiliyê me teze wî îş ra meşgûl diwine. Înşellah ê vê ra jî çareke bibîne. Hema proje çêdiwine, proje heta pênc sala, deh sala ew hewkî mesafekî, zemanekî dûr e. Feqet cotkarê me dixwazine ke dê bira dewlet yüzde elliyê eletrîkê me ra kêm bike, em ê erdê xwe, pemiyê xwe, avdana xwe bi xwe bikin divê. Va ekoniyê ekonomiyê me ê pirt ew bike. Li hêla di îşte titûn dewam kir, ew mizgîniya me ya bi hîva ra jî teze li organîze sanayiyê ew dikine, mîletwekîliyê me vê re dixwete fabrîqe çêdiwine, sewa bi hîva bişkênin, li bi hîva tişt çêwin yanê. Îcar li hêla bêsniyê Turiyê me mewij diwên, mewijê bêsniyê teze li Tirkiyê li Giderê meşhûr e. Fistiqê me jî aroma xwe jî mîna Entabê ye, sînorê me Entabê yek e. Yanê mewij li Golbaşiyê jî diwine. Îcar li her welatekî mesela li Semsatê erdê xwe gidûz e, feqet avdan nawiye. Eger ki avdan hewkî dewlet destegê bide, erdê me gi avî diwine. Yanê Adiyaman di mayîna wîlayetê mezin de Hewkî zeman me feqîr maye. Feqîr maye, bê xwedî maye. Feqet teze xwediyê me heye, teze dewletê me, mîletwekîliyê me jî destega didine, xebat dikine, dişuxuline. Înşella ê vê meselê ekonomiyê, vê meselê avê ê çözmîş kin. Çutil mesela titûnê çözmîş kirin, ê mesela avdanê erda jî çizmîş kin, tu meselê me nabîne vê çawa. Hêjayê me behsa. Problem e ew kê kir yanî ya avê malûm e ev kêmasiyeke mezin e lê bajarê me dî jî kêmasî hene. Wekê din mesela em bêjin di warê turîzmê de, di warê çandê de, yê hunerê de, senetê de, em bêjin di warê danasînê de yanî tanıtıma ya Adiyamanê de kêmasiyê me çi ne? Çi dikeve ser milê me? Yanî divê meriv çi bike? Yanî wek Kesekî ku Adiyamanî niha li me temaşe dike yanî goreva wî çi ye, goreva kesên ku li herêmê ne, divê em çi bikin ku em Adiyamanê bi piçek derxin pêş? Wele sifteh Adiyamanê em ê tanitima Adiyamanê bikin. Turîzma me kek Hecî got Nemrût ew sînsîlek e. Li Nemrût da Cendere Köprüsü Eskî Kaxta tê Qereqûş tê Semûsatê. Semûsat bajarê xwe ye Qomeganê. Va turîzma pir turîzmekê mezin e. Ewropa vê pir Ew dikiye feqet Ewropa teze li Tirkiyeyê ti jî zanî gi zanin ki Tirkiye hewkî li ser mesela siyasî me şinda dide. Yanê hesabê xwe mana dê bira bi gotina me biwe. Bira Tirkiye bi sîstema xwe bi gotina me biwe. Em jî diwêne viqe sal in em bin destê Ewropeyê in. Ê me qewîl nakiye ki çi şertê wana hene em şertê wana tînne şûnê me qewîl nakiye. Yanê mesela me teze tu mesele di nav mîletê me de tune ye ki em kurd, tirk û gi biratiya hev dixwazine em tu hev re ne. Feqet Ewropa nêliye ki em vê meselê xwe hev re bi xwe çêkin. Îlam pêçiyê xwe çêdikiye tişta me re çêdikiye. Va mesela pir muhîm e. Biratiya me çê be Ewropa jî be. Îro sanayiya me Tirkiye pir mezin gelişmiş dûye. Em Him di ekonomiya me yê ew de him di sanayiya me yê sîleha de em pir gelişmiş dibine. Yanî Ewropa vê gelişma me naxwaziye. Li ser me ku da tişta çêdikiye, mayîna me ku da xira dikiye, li ser Kurd û Tirkiyê xira dibiye. Belê. Ez ba yanî di meseleya Kurdî Tirkî jî elhemdulillah li Adiyamanê jî tune ye. Tune ye. Mesele cem me tune feqet wek birane birane ne. Ew dijî birê me ne. Yanê teze birê min li Tirka zeviciye. Birê kek Hecî li Tirka zeviciye. Em nikanin hevi di berdin. Yanê va mesela va mesela bira kes heyal neke. Va nawe. Nav me de va tişta li hevbûn tune ye. Em em ê heta soniya vê vî tiştî bikudînin. Em birê hev in. A li der dewlet çir dikin bira bikin. Em şorê di çike em dike li vî welatî vê axê em yaşamış diwine. Wana dike îşê me xira bikin yanê aqlê me li serê me ye kek Husên. Înşella vê meselê ê dewam de çêbûwe. Biratiya me ê dewam. Hêjayê min ez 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 ê gotinê bidim te Hecî abê. Ez ser vê dewama wê. Bêje kerem ke. Dey kerem ke. Başqin pir xweş Tarîf kir ew kir. Ew te sorî pirs kir naskirina wê kêmayê wê çi ye? Belê. Kêmayê wê pir pir e. Tek cihê Nemrûd ku tanitima wê bikim ku naskirina wê bikim. Têrê nake yanî. Ha. Wa çir de teze di wir de ew ke dê Nemrûd ew hîkayeya wî Nemrûd ku çir bî ew cihê ye. Ew ku derbas dibe rîwayeta Nemrûd derbas dibe va Nemrûtê me nine. Belê. Ew 3000 sal li ber mîlatê. 3000 sal. Va Nemrûta di mîlatê de bûye va hezar sal e, 2000 sal e. Sev va em tanitima wî hekî ditirsine. Ku dê Nemrût ditirsine. Nav me festîval dikirin berê di 1975 de festîvala wî dest pê kir. Belê. Ve Nemrut festîvalê wî naskirina wî pir baş bû. Pir baş bû. Hêjayê min niha malûm e kêmasiyeke me dice tê meriv diçe Antalyê, meriv diçe Kuşadasiyê derên ciyê tatîlê, ciyên turîzmê. Li wê dere însanên wê derê jî hînê turîsta bûne. Yanî perwerde bûne, eğîtîm dîtine. Tu meriv diçe wê derê meriva baş zanin meriva pêşwazî bikin. Ez bawerim kêmasiyeka me di Adiyamanê de jî heye tiştekî wisa. Kêmasiya me pir e. Ew di vê xisûsiyê de pir e. Mesela îro li Gextê Kek Hecî tenê turîzmê tanıtmış dikiye. Wekî di organîzekê nakine. Ev kêmasiya me ye tabii. Kêmasiya me di vê de pir e. Em ekonomiya xwe jî tanıtimê bikin, turîzmê xwe jî turîzma me pir gire. Em va îşa jî sirf li Mesela ero li siyasiya nakeve. Em mîletê me, xelqê me ê ki ekonomiya xwe rind e, em li der xwe tanıtmış kin. Mesela herin li Ewropê jî, li nav giderê her dewletê gereske em xwe tanıtmış kin. Yanî turîzma me pir çêbûwe. Yanî evîna ne wezîfeya dewletê tenê ye. Evîna wezîfeya me hemiya ye. Bi dewletê tenê ev tişt çênabe. Divê em jî baş vê fehm bikin. Yanî her kesê ku turîstekî dîti ku bi rûyê ken. Alîkariyê wî turîstê bike, ew ê wî turîstê bêje ya çiqas însanê vê derê baş in. Ba vîna bi dewletê çênabe yanî. Dewlet dewlet nikare wî însanê bêje ya tê wisa bike wisa bike. Divê ew ji bi xwe bi xwe meriv perwerde be, barê me hemiya ye. Meseleyeke germ heye em ê berê xwe bidin wê meselê operasyona Îdlîbê. Temaşevan hêja. Em ê dîsa werin ser vê mijara xwe lê malûm e operasyon do Serokkomar behsa operasyonê kir li Hatayê tevgerdarêkê hereketek heye hevalê me Ahmet Yokuş li ber sînor e niha. Ahmet siba te bi xêr be li wê derê tevgerdarê hereket çawa ye gelo operasyonên li wê derê em dizanin hereketeke ya eskerî ya leşkerî heye lê rewşa dawî çi ye li wê derê? Zor spas Hüseyin Eker. Li hudûdê Tirkiye û Sûriyê em karin bêjin germayî her saet daha zêde dibe lewra do hêzên Artêşa Azad a Sûriyê derbasê Îdlibê bûn û Tirkiye jî ji bo vê operasyonê em karin bêjin artêşa Tirkiyê jî hemû sewqiyatê xwe li hudûd kirin û talîmat ku were ew jî derbasî wê bibin lê belê saetkî berê li li Tirkiyê li Qereqola Oğlu'yê leşkerên Tirkiyê bi topa avêtin alî Îdlibê wan jî piştgirî da hêzên USO'yê yanî do hêzên USO'yê derbasî wê derê bûbûn û îhtîmal heye ku artêşa Tirkiyê bi 6000 leşker beşdarî vê operasyonê ve yanî em karin bêjin navê vê operasyonê hêja diyar nebûye lê belê Operasyona Aştiya Îdlîbê em karin bêjin ji ber çi? Yanî Îdlîb cihekî pir krîtîk e lewra hemû muhalîfên ku Beşar Esad li wê derê bi cih bûne sala 2011 hetanî niha li Îdlîbê ne ji ber vê yekê Îdlîb cihekî krîtîk e wek kaleya muhalîfa ye. Car caran di nav muhalîfa de jî şer pevçûn dertên meha Nîsanê de jî dîsa rejîma Baas dîsa Xaza kîmyewî avêtibû mixabin Îdlîbê bi sedan zêde sivîl jiyana xwe ji dest dabûn. Ji ber vê yekê Tirkiye bang li Îran û Rûsyayê kiribûn ji bo ku şerê Sûriyê raweste li Astanayê hevdîtin çêbûbûn û biryara Astanayê derketibû ku li Sûriyê li çar herema heremê bê şer ku ava bibin yek jê Îdlîb bû û 15 Îlonê de ev biryar hat girtin, Tirkiye jî ji ber vê biryarê ê beşdarî operasyona Îdlîbê bibe, ê Tirkiye here nava Îdlîbê, dîsa jî ê Rûsya jî ji hewa de bi balafirên şer ê alîkarî bide vê operasyonê. Tirkiye dixwaze ku bê şer Îdlî kontrola Îdlîbê bi dest bixe, li eger ku muhalîfên ku di Îdlîbê de ne, Ku heye ku rêxistina heyetê Tahrîr El Şam eger ku pevçûn dernexe Tirkiye bê şer wê derê bisine lê belê heyeta Tahrîr El Şam li ber ISO berxwe dide û di nav ISO û heyetê Tahrîr El Şam jî car caran pevçûn tên dengê topa gula Tên hetanê Cîlvegizê jî ji ber vê yekê sınır li hudûdê sınır ê her roj germahî tevgerê ê zêde bibe. Tirkiye bi vê operasyonê armanjekî mezin jî dike. Dixwaze ku derbekî li PYD'ê xe, YPG'ê xe ji ber vê ken yanê YPG li Afrînê kantona wê heye û dixwaze ku ji ser Îdlîbê û Laskeyê de xwe bigihîne Behra Spî. Tirkiye bi vê operasyonê dixwaze ku rê li YPG'ê jî bigire. Operasyon em karin bêjin dest pê kir lê belê hê jî artêşa Tirkiyê hê jî derbasî Sûriyê nebûye. Huseyîn Eker. Belê gelek spas malava operasyona ya li Îdlîbê li ber sînorê Hetayê jî bi vî rengî bû bi awayeka em bêjin yê zindî jî me li wê derê bûn. Em behsa Adiyamanê îro mijara me Semsûr bû Adiyaman bû. Îro mêvanê min ji şaredarê Akinciyê ku Akincilarê ku navê wê Tew Toqarîs. Toqarîs ku ew jî bi bereket e wek axa bereketê tê nasîn. Tê jî bereketa Tewqarîs hanê vê derê mala te ava be Xwedê ji te razî be. Kêfê me pir xweş bû kek Husên. Te va îmkana da me îro kêfê me pir xweş dibûye ki îro em bi zimanê dayika xwe li vê derê mîletê xwe ra xeber dine kêfê me hîn xweş dibûye. Zemanê wî jî qut e hema hewkî zeman me ra dirêj bike înşellah em li vê derê Mesela Adiyamanê ew e Adiyamanê hîn zêde qal bikin, hîn zêde ke Elî hîn dengbêjê me hîn zêde bûye, nivîskarê me dîsa wir. Înşela li berî vê dîsa ez hatim, em ê dîsa daweta we bûye. Em jî we Adiyamanê em mêvan dikin li wê derê pir tiştê me bi telewîzyonê wînê biwînin li wê derê mêvan. Guhdariya me win em kêfê me pir xweş be û bi wasta we el vê derê mîletê me yê Adiyamanê re, birê xwe re, her kesî re li vir silav dikim. Em tek tiştekî me heye em biratiya xwe li dest hev di bernedin. Saet xweş. Mala te ava be gelek spas dikim. Îro Hacı Bozkurt jî li stûdya me û mamosteyê min jî mala te ava di ser çavê min ser serê min re hatî ku hem zanyariyên di derbarê Semsûrê Adiyamanê de me vir di parve kir û hem jî ew çîrokên yên li ser Semsûrê Adiyamanê hebû me wan jî vegote. Destxweşiya te dikim. Mala te ava be. Elî Dora jî îro li stûdya me bû. Mê mêvanê min bû. Mala te jî ava kekê Elî tu ser çavê min re hatî. Çavê te ser Xwedê ji te razî be. Warê cehenemê Kenê bira kenê nevînin. te jî hêvî dikim tu carî kêm nebe. Ha ê wella. Bes. Wisa bi straneka Evet. dawî em ê xilas bikin ez xatirê xwe bixwazim. Belê, belê. Temaşevanê ja heftiyeke were roja şemiyê dîsa saet nihan de em ê li gel hevdu bin. Heya wê yê bivînin di xêrê xweşiyê de bi strana kîja strana em ê xilas bikin? Ve bazî behsa adiya me nedikir ke ter tiştekî qutik bê. Ama ama wextê me pir kin dikme. Belê. Belê. Dê Nasredîn Xoce rokê Hecî Legleg girt, birûnê wî qut kirin yane nukilî wî. Belê. Mingê wî jî qut kirin, got heywan da yêne bî xuşe benzedin. Êle mi? Na Adiyaman hîn hin hin rind dibe. Heta na Adiyamanî mehf bû, mirû. Belê. Pir xweş bû Adiyaman. Git git giçe artıyor, git git dice arte. İnşallah ileride büyük belediye şey Baş e, saet xweş. Büyük şehir olur ha. Ha. Kerem ke Bajarê mezin. Kerem ke. E tabi em hatin dawiya bernama xwe. Belê. Em feqazî kilîgî nikar bînî çimkî zeman nema. Belê. Em tiştekî qatik bînî. Belê kerem ke. Lê tu ordega lê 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 gola kurî lê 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 tu ordega lê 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 gola kurî lê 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 ez çer bikim lê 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 ji min dûrî lê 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 ji min dûrî lê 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 bejna zirav lê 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 Hele vir do were lê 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 bejna şîrin lê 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 dilê min ketê lê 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 dilê min ketê lê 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 here yarê lê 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 yar qismetê lê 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 bejna şîrin lê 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 dilê min ketê lê lê lê. Hewşe.